Di nava cergê bajêrî de ye û êke ji cihên geştûguzarî û stratejiyên Duhokê ku dibêjine havîngeha geliyê Duhokê. Ev e dîmenên verêja rûbarê wê ne. Dîmenekî kirê dihête ber çav û her çende hewla paqijkirina wê dihête dan belê bêmifa ye. Ji ber bêhna wê hemî layek nerehet bûye. Av ya rawestiyayî sedê ava rawestandî yanî ev xwe ya pêtivî ye ez bo ey carekê du saet avê berdin da ev ave bedil bibîtin. Hosa eve naçê bîtin. Bên jê tê, gilê jê tê de pîs e. Ez bo ey du roja sê roja em tên paqij dikeyn fayde naket. Hindî paqij dikeyn her gilê jî mînte tê de. Me paqijî divêt, min vêt em paqijiyê bigerîn, we vêrê pîs kê, bihên jê tê, tişt jê tê. Her neqil hût kene. Bije me divêt çareseriyekê bo vêrê bikin, vêrê paqij bikin seyîdo û îlacekê li vêrê bikin de ev bêhne ji vêrê qet'a bibî de alemek gozindo ji vêrê neke. Ev hewz û avrêja vî rûbarî hem bêhneka gelek nexweş hem bermayikên gilêşî lê xir vedibin û ew malên li ser vî rûbarî hawlatiyên wan bêzar kiriye ji ber bêhna wê. Bajêrvaniya Duhokê beşê vê havîngehê jî aşkera diket, ji ber ku ava bendava Duhokê gelek kêm bûye neşên avê berden. Ev e jî bûye sedema wê çendê ku bêhneka geleka nexweş û gilêşekê mezin li wê rûbarî kom vebibît. Av gelek bendava Duhokê danîne. Rêveberiya me, rêveberiya Şarewaniya Geşt û Gozar ya li gel me axiftî, hindî me pê çêbûyî me paqij kirî, egerê tu yê lazim e av bête berdan. Ava sikrî lazim e bête berdan û av jî sikrî danîne avê berden ku ev bêhne nemîne. Îlla av bête berdan ev mişkîle çareser bin. Ji ber hişkesaliyê zêdetirî 15 metrên avê li bendava Dûkê kêm bûyne. Ev e jî bûye eger ku ava bendavê nehête berdan û nêzîkî du sala ye ew hewz û afrêja rûbarê avê li vîn tê de çênebûy û av di nava pitiriya hewza de maye. Heta ku ev bêhna pîs lê bêtin, lewra hem hewlatî û hem layenên peywendîdar dibînin ku pêdivî ev zûtirîn dem çareyek li vê kêşê bihête kirin bêyî ku ava bendavê bihête bikarînan. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.